Stüdyoya sor bi 12 berhemen minyatürên hunermendê Fransî Matisse pêk Matisse ev berhemen minyatür ji bo nîşandana karê xwe yên li Parîsê çêkiriye li bişeveyekî nû afirandî û reng dem û cih cuda ne. Hemû berhemên wî ji bilî yek ku ev bi xwe xwestiye ku piştî mirina wî were rûxandin mane. Matisse yek ji wan hunermendên girîng ya sedsala bîstan tê qebûlkirin, di sala 1954 de bi temenê 84 salî de koça dawî dike. Müzexaneya Hunera Nûjen 10 berhemên wî yên mane dîtî û wan li gel berhemên wî yên Stüdyo Sor di pêşengehekê ku hefteya bê tê vekirin pêşkeş bikin. Çar sal berê me got em çima nikarin orijinalê minyatürên wene û peykerên wî bibînin ku li ser ev tabloya mezin de hatine çêkirin û em wan bibînin bahevdû. Pêşengeha Matisse Stüdyoya Sor wê ji yekê gulanê heta 10 hîlonê vekirî bimîne. Di nav pêşengehê de 6 tablo, 2 peyker, perçeyekî terakota û seramîk hene. Ev hemû di navbera 1898 û 1911 de hatine çêkirin ku Matisse wê demê 28 salî bûye. Em li serin serê cîhanê ketin şopa vê xezîneyê niha serêderên pêşengehê jî dikarin hunera minyatûr û hunerên orijînal bidin ber xwe bi hev re bibînin ku çi û çawa ji hev cuda ne. Müzexaneya Moma niha 2 berhemên wî yên sereke pêşkeş dikin. Ev jî Galeriya Netewî ya Danîmarka li Kopenhagê anîne vir û yên din jî müzexaneyên cûrbecûr û koleksiyonên taybet anîne. Di tabloyên wî yên navdar wekî Le Lux 2 û Young Sailor 2 jî di pêşengehê de cih digirin. Di dema afirandina Stüdyoya Sor, Matisse tabloyên jiyana xwe wekî hunermendekî çêkiriye û em jî dikarin serpehatiyên wî besaya vê pêşengehî bibînin. Rûken Işık, Washington.